جدەستپێکە ئاواکردنا کۆمارا تورکیە پارتیەک هەیە کو یەک سیاست یەک ئاڵا یەک نەتەوە یەک زمان تەف دگەرە لە ژێربانێ وێ پارتیên ها سەرۆکێک هەیە کو ژێرە دەبێژن کەمال کلیشداروغلو ئەو بخۆ کوردێکی عەلەویە divê demêda û di germ û guryaban geşeyên helbijartinan behsa çareserkirina pirsa Kurd dike û dibêjîtin heta ev pirsa nehêta çareserkirin demokrasî li Tirkiyeyê çênabe û hemû kêşe jî girêdayî kêşeya Kurd in. Aya ev zimanê Kemal Kiliçdaroglu dikare bibe bala serê wî yan jî dikare bibe derfetek ji bo serkeftina wî. Erê ev axiftina ji dilin yan jî tenê propaganda ne li ser vê mijarê ez nerîna kesekî werbigirim ku ji bo me dibe ji bo hewa jî giring bît. Hêja Diyadîn Firat siyasetmedarê Kurd û neviyê Şêx Saîdê Pîran ji Enqereyê digel me ye. Hêja Diyadîn gelek bi xêratiya serçava spasdar bûm ji bo yê derfeta hewa dayî. Ez dixwazim bizanim ev axiftinê Kiliçdaroglu dike bi rastî jî propaganda heta dilê Kurda gerim bike ji bo wergirtina dengê wan zêdetir ji 30 milyon Kurdan ne hindikin yan jî ji dil e ji bo çareserkirina pirsa Kurd. çareserkirina pirsa Kurd 1921 da makazagona Cumhuriyetê wexta ku çêbû duî rojê da dest pê kir eslê xwe da di saziya Cumhuriyetê da Kurd hatin qebûl kirin. Îjar dem derbas bû Türkiye derbasê demokrasiyê bû hilbijartin çêbûn car caran serokên partiyan veya serokên bibêjin serok wezîr veya serok komar ev pirsa min aks dike eksê dikarî bibirî Wela nizam kêşe çi ye dîsa dengê mêvan diçe guhêwî sedem çi ye hevalino aniha wê kêşeyê çare dikin kerem ke ji kerema xwe baş e baş îjar dem bi dem seçimê da tê bîravan mesela Kurd eslê xwe da destkeftiyên pêvajoya mesela Kurd henin yani car caran mase hatine çêkirin diyalog hatine çêkirin û mesele yani tarîxê da di arşîvan da mevcûd e 2013 da pêvajokî ji aliyê Serokkomarê îro Recep Tayyip Erdoğan dest pê kirin 2015 jî qut bû. De îjar Kiliçdaroglu vî meselê çawa dikare çareser bike yani dikare li ser tifaqa şîrîgê xwe bê wî jî pênc hep şîrîgê wî henin wan şîrîgê wan jî gerek alîkar bin di vî meselê da yani rêya eql Tamam te behsê pênc şîrîka kir hêja Diyadîn bigirin hebûna serokayî partiya Meral Akşener dikare bibe astayîn li pêşiya hedef û armancên Kiliçdaroglu taybet derheqê çareserkirina pirsa Kurd eger di siyaseta xwe da samimiyeta wî hebe gere nebe asteng yani mesela Kurd rastîkî Türkiye'ye îro em bibêjin 40 milyon Kurd li Türkiye dijîn hemû em bêjin xizmetguzarî û bürokrasî û ticaret û bazirganî Kurd tê da yani cî girtine bê Kurdan nabe îja sosyolojiya PKK û siyasetê tevê hev ye yani ne mümkün e tu sosyolojiye ji hev cuda bikî tu bêjî filan kes tevî peyvê got ev peyva PKK dibêje ez vî peyvê telaffuz nakim ev ye şaşe yani hewce dike meriv rastî bide pêşiya xwe îjar li ser viyan bimeşe Kiliçdaroglu eger cesaret bi cesaret tev bigere mümkün e yani dest bide pê kirin Baş e pêşî çend rojan Selaheddîn Demirtaş behsa piştî Erdoğan bêdengkirina çekan ji aliyê PKK kirbû pêkane gelo bi hatina serdesthilatê ya Kiliçdaroglu PKK çeka dane û dîsan proseyek yan pêvajiyeke aştî û çareseriyê li Bakurê Tirkiye dest pê bike Selaheddîn got yani ev fikra min şexsî got ez yani ji PKK ra dibêjim dema çekan û yani mücadela bi çekan di sed sala 21 da
ne yani revayet van hatiye ceribandın sesala bistu yakan da yani insan problemin xwe pirskreki xwen pir tercih nakin biçekan yani çareser bikin ancak bi diyalogê bi siyasetê merif dikare pirskreki xwe çareser bike şertê vî eslî jî hewce dike yani ji çekan yani dev ji çekan were berdanê yani çekê xwe yani de Türkiye'de mesele de ser çekan mücadele encam girtina ve gelek zahmete yani ne mümkün yani akıl heye mantık heye muhakeme heye ya iro embebejin de Türkiye'de demokrasi heye modernizm heye hakikaten jiberi xadanar roj avayın Avrupa'yı nırxin Avrupa'yı kabul dikin geleki embebejin yani hinki sözleşme anlaşmayı ve devletin Avrupa'yı ra çekirne havca dike li ser wan nirxan yani be devam kirin mesele. İro masa şeş ali li ser wan jî yani ew jî pir bahsa nirxin yekîtiya Avrupa'yı nakin nirxin yani modernizmi nakin yani evya modernizm ve rastiyek heye bahsa demokratik buna Türkiye diken بحثا پاروکرنا دستحالات اتکن نه تنه دست سر کمار بلکو سیستم که پارلمانتری بهش هبه افجی لسر ماسه آوان هاتا گوتو بشکرن هجا دیادین جبر کمکوژین ده هیامن بره دال جر دستحالات جهپی بتایبتی در حق کردان چه بونه و یکی ام دکارن بجن دیروکا جهپی جاوا کرنه و حتی سالن پیش و هاناکن کو به باوریک لبا کردان چه ببه جبو پیواجویه کنو یعنی سیاست کنو بده پیشیا خود در حق کردان؟ نه yani دیروکا CHP yani asteng nine yani embebejin jibbo çareser kirina Kurdan asteng nine yani دیروکا yani diyalektik dugaherre yani em iro şertin embejin setsala bistanu setsala bistu yakan cudaya yani dünya guheriye, insan guherine, teknoloji guheriye havca dike civan imkanan merif istifade bike belki hinki marjinal grup de nav CHP'da hebben wana belki dengi kadar bakın fakat tesir avan iro لسر CHP tamam. Rica ediyordum bu kurtasi tegelek bahse mantıqi kir tegelek bahse mantıqi kir duxazım bizanım دنارينا هوا دا في چاخي شانسي كش بو سر كفتني زيدتره هم جي بو كرسيا سر كمار هم جي برانيا برلمان بو كرتاسي دي ممنون بم يعني بله çardı gulani ya demokrasi ya diktatörü bir tercihi yani Türkiye ve çebike akıllu mantıku muhakeme dayna mabena xwe nirxin insani u vicdani ahlaki jxara bike minak لسرویان سیاست برفره بکه لسرویان سیاست بمشینه ممکنه انجام کردن بکه دوی دورم ودا ترکیه آبوریا وجی رنده به سیاست وجی رنده به سوسیولوژیا وجی رنده به و گلکی انسان او به آرام بن گلک سپاس بو هجا دیادین فرات سیاست مدار کرد هفدم نوی شیخ سعید پیران جه انقره ایوار باش سرچاوه من گلک سپاس